Berî niha temaşevanên hêja siyasetmedarê Kurd Siyamend Haco ji Almanya hat bû mîvanê min. Min ji Siyamend pirs kir. Min got Siyamend ev çend sal in tu neçûye Rojavayê Kurdistanê? Got 47 sal. Ji ber ku li Almanya mezin bûye. Siyamend Haco gelekî aktîf e. Çû Rojavayê Kurdistanê. Piştî ku çû Rojavayê Kurdistanê li vegerê me got Siyamend tu vegeriyayî em li stûdyo te bikin mîvanê xwe binêre ka piştî 47 salan te Rojavayê Kurdistanê çawa dît bi lez hatiye Hewlêrê li stûdyo mîvanê min e Serokê Eniya Kurdistana Sûriyê Siyamend Haco kek Siyamend tu bi xêr hatî. Şevbaş. Destpêkê dixwazim vê bizanim. Dema ku tu derbasî Rojavayê Kurdistanê bûyî, çawa pêşwaziya te kirin? Pêşwazîke baş bû ji her du aliye ve, ji aliyê Kurdistana Iraqê û ji aliyê Kurdistana Sûrî. Hijmarek dostê min, hevalê min hatibûne pêşiya min. Min cara dî got bawer nedikir ji min re xewnek bû ez herime Kurdistana Sûrî û ev xewn pê hat. Ez serdana minî pêşî li Kurdistana Sûrî goristana Haco bû. Tu çûyî bapîrê te ne? Ez çûme digirê ser goristana wî. Min heta minî dûa mala ez lê xwedê dayîm, bexçê ez tê de mezin bûyî, min serdana wî Tirbespî bû. Dûv re min dis karê xwe yî siyasî kir. Te mal mala xwe çawa dît? Xelkê we li wir mane kek Siyamend? Haco mane li wir? Haco mane hijmareke gelekî hindik ser dista têne hijmartin. Balkêş bû wexta tu biçûçik bî tişt ber çavê te gelekî mezin xuya dikin. Çend salî tu derketî? Emrê min 11 sal bû ez derketim. Ew mal qesreke mezin dihate ber çavê min. Qesr bû bes ne wisa mezin bû weke li bîran bû Tirbespiyê gelekî mezin ber çavê min bû ew cada esasî ya Tirbespiyê min digot qey belkî şeş xetin bes rêk di rê tenê ne. Ew hilekî yek pê yek dînê got got ne weke bi rastî yek ji xwe re got yek biçûçik bê û bi sala naçê cihê xwe xeyalê kêm bi waqih re girê yanî hebûn ne waqî ye yanî ji xwe re gelek tişta mezin dike mezin xuya dikin xaniyê me şeş derence bû ji min re min digot belkî 20 derence be. Ez hinekî û dûv re Tirbespî ez ez matmayî mam bi rastî. Yanî bi hewriyan de Tirbespî yek jê kelekî xirabe xuya dikir. Kolanê wê xirabe bûn, xaniyê wê xirabe bûn. Feqîrtî heye li Tirbespî weke li gelek bajarê Kurdistana Sûrî. Wes bi giştî ez gelekî kêfxweş bûm ji ber gelek kes dostê min bi salan min nedîtibûn yanî endamna aîla min hene min nedîtibûn ji binî min dîtin eşîra xwe min dît. Heseke hesteke çawa ye kak Siyamed? Meselen siyasetê dikî li derve mezin bûye, piştî 47 salan vedigerî cihê ku tu lê ji dayik bûye, diçî ser gorên miriyên xwe yanî tu wisa bi êşekê hesiyayî meselen. Ez nizanim yek bê êş ez gelekî êşam wexta ez ketime bexçê me de û dareke mêwa tenê min dît. Yanî tê bîra min belkî zêdetirî 100 mêwê me hebûn dareke tenê me bû û tê bîra min çûçikayî ew dar min dikola min av dida tevl û zarokiya xwe tenê zarokê fawetê di bexçe de kar bikin û ji wî dor 100 darî min yeke tenê dît. Yek yek pê têşê bi rastî yanî ew xaniyê me wilo xerab bû yek pê têşê. Bes bi giştî ji min re xewnek pê hat tevl û zehmetiya min li wê dê dît zehmetiya kesê tê de dijîn ez gelekî êşandim bi rastî. Bes ji aliyê dî ve min min karîbû zemînarekê bikim bikim li Amûdê. Em ê behsa çalakiyên te bikin. Kî li mala we ye? Kî di mala we de ye? Mala min ha vala ye. Kes tê de nîne. Kesek heye hay jî heye bes wekî dî vala ye. Yani tê de bicî bibe û tiştan. Ez bawer dikim tê de dijî jî ew kesê he bes min min nedixwest ez wî kesî aciz bikim. Min ez çûm derbas bûm bes ez zû derketim carna yek tişt nadibînê û yek dibê xwezî nedîtiba ne ji ber ew mala xweş û lo jev de ketibû. Ez pê êşam bi rastî. Zehmet e. Bi giştî rewşa xelkê te çawa dît kek Siyamend? Rewşa xelkê gelkî zehmet bû. Min got yanî min cara dî min vê dê got min got xazim herime gunda, herim bajar, cotkara re biştexlim, kesê karker re ez karkera re biştexlim, zaroka re biştexlim, kesê li bajar dijîn biaxivim. Me ev kir bi rastî, mecal hebû ez herime kûdê ez azad bûm. Bes Tenê gelekî yek pê têşê wexta tu ji ji sînor Kurdistana Iraqê tu çê heta Tirbespiyê bîreke betrolê pey bîreke betrolê tu dibînî. Ez nizanim vîdeo online bûne producer te behsa petrolê kir ev in kek Siyamend. Dibînî? Tu behsa van dikî? Ez behsa ve bîrê betrolê dikim. Ev te girtine? Bi seda hene bîrê betrolê. Ev Rojavayê Kurdistanê ev devera Dêrikê û Tirbespiyê. Nêzîkî Dêrikê, neqebêna Dêrikê û Tirbespiyê de ye. Û sedê ez min nejmartin bi rastî Besrê hemû bîrê betrolê ne. Û dûv re tu çê mala ez çûme Çar mala, şeş mal min civan dabû bes bi rastî piştî ya siya min hew tehmûl kir ez derketim. Yanî min mala pêşî min serdanayê kir kekê Dilbixwîn şeş zarok tê de dijîn. Dê û bav. Zarokek naçê medresê. Min pirsî çima zaroyê we naçin? Naçine dibistanê dibêjin em feqîr in. Em nikarin firaxê medresê çanteye, kitêb in, defter in, qelem in, cil, vê cilê zaroyê me cîran didine me. Sebebeke zaroyê xwe naşîn. Mala du ez çûm çar zaro tê de dijîn. Ji çar zaroka sê nediçûn, zaroka piçûçik diçû sefê siya, diyayê got vê ev zaroka min dibêjê îro pê de ez jî nema diçime medresê. Çima xuya dikê xifafeke cîranê we dabûnê diçê medresê, zarok henekê xwe pê dikin, ew zarok dibê xifafa min e, pê dikenin, tu feqîrî, cilê xelkê tu li xwe dikê, ew zarok tê malê dibê ez nema diçim. Min her sê mala min gota ez karim beradê we bibînim. Yanî vala bûn, yanî malek şeş kes tê de bijî, ne hinek penîr û hinek mast tê de bê. Ev vîdeo? Ev vîdeoye tu dibînê zingar girtiye binê we û her sê malê dî jî wisa bûn. Yanî bi rastî feqîrêke ecêb heye, xidemat nînin. Baş e welatekî wilo zengîn ji aliyê dî ve ez bi mizaree re axivîm. Ez deh mizaree re axivîm. Heşt ciwa dibêjin wisa berdewam bê sala werê em ê karê xwe sekinênin. Em dixsirin, hatin nîne. Tu dizanî li dinyayê hemûçkî cotkar alîkarî ware tê kirin ji bo wî karibin yanî ew ew fêdekê bikin ji ji karê xwe. Wexta tu weke cotkar tu fêdekê nekê, weke mizareh tu fêde nekê tê karê xwe sekinênê bi rastî. Ev îdara me ti xizmetê ji xelkê re nake. Baş. Distênê bes tiştekî nade. Ama kek kek Siyamed, tu pê hesiyayî ku rêveberiya xweser pereyên wê hene? û wan pereyan li xizmetguzariyê mesref nake. Perê wê hene, çima perê wê ji xindeqa re hene, perê wê ji xelkê re nîne. Na bes her kes behsa xindeqa dike. Yanî hene xindek? Wilo tê gotin, min bi çavê xwe nedîtin. Perê wê hene û ev bîrê ha pere ne hemû û perê xelkê ne, perê gelê Kurdê Sûrî ne, ne yê yê vê rêberiyê ne. Behweriya min de gereke tu va perê tên tu bidê xelkê. Ji aliyê dî ve pere nebin jî bes kêmayî divê ji xelkê re bidine xuyakirin çi ji va pera tê, çiqa pere tên, ev çiqasî petrolê difiroşin, kehrebê difiroşin ser sînor derabhene, deraib ji xelkê her dikançîk deraiba tê. Baş e çi divê ji va pera? Belkî talî dixsirin bes divê ji xelkê re bidine xuyakirin ku bi rastî Pere di Sûrî de dimên, Kurdistana Sûrî dikevê xizmeta Kurdê Sûrî de û her kesê li wê dê bi rastî rexna dike, dibê ti xizmetê ji me re nayê kirin, em nizanin çi ji vê petrolê tê. Ya dî erda Kurdistana Sûrî gelkî zengîn e. Tê bîran doxtê behsiya de me rexne dikir, min digot petrola li cem me heye û erda me wilo zengîn e, tiştek di Kurdistana Sûrî de namêne hemû diçê Şamê. Divê em îro bipirsin Ev pere diçine ku dê? Û xelk dibipirsê bi rastî çi dibêjî. Ji aliyê dî, ji aliyê xizmetê ve, yanî bi rastî Kurdistana Sûrî xirab bû. Yanî ez çend ciha re çûm, gelekî hemû devera dikî sê lastîkî dibînî, ev gelkî xirab e, ji mentiqê re, ji zîraetê re gelkî xirab e, ji heywana re xirab e, ji aliyê dî ve, dî ve gelek ciha diçê boriyê, boriyê petrolê, Teqîna golê mezin betro heyva. Petrol diçê xwarê ev jehre hemû tê. Behsa vê dikî kek. Ez behsa vê dikim. Û dibê gelek min pirsî Ev borî teqiyaye? Ev borî teqaye. Tu dibînê golek benzîne baş e. Çawa ev heyva bimînî? Ev hemû jehr e. Ev di herdê kesine cotkar de ne genim li vê dê tê çandin. Xeyrî got kevê nav avê de. Divê yanî ev îdare bi rastî xizmetê ji Kurda re bike û ez nabînim û xelk nabînê xizmet dibê ji aliyê dî ve min pirsî jî gelek kesan pirsî sînor vebin sibe dibe horiya doyê çiqa Kurdê Sûrî bên hemû çika digo hineka digoyê hemû çi hineka digo 20% wê çin ev rewş nayê tehemûlkirin û xitan mizarih nema dixwazin kar bikin dikançî nema dixwaz dibêjin em nema em Nema diqedênin bi rastî. Rewşa me wisa xirab e, divê guhertinek çêbê, divê em hemû behsa yekrêziya Kurdî dikin. Em bê başe yekrêzî çê Aliyên siyasî jî Ez dixwazim vê bêjim. Yekrêzî ji bo çi ye? Ji bo em xizmetê ji miletê xwe re bikin. Ne yekrêzî ji bo em herin bes daxwaziyê siyasî bên. Çi fêde min heye ez zanim karim zimanê xwe biştexlim bes zaroyê min xwarin di malê wa de nebê. Kak Siyamed, Di tabloyeke tarî de Rojavayê Kurdistanê. Yanî di warê perwerdê de, di warê dibistan, xwendin, di warê danûstandina de, pêwendiyên Rojavayê Kurdistanê beşê din re, bi Ewropa re, bi aliyê din re yanî aliyê wê ku te baş dît çi bû li Rojavayê Kurdistanê? Aliyê min baş dît ku kesê weke min karin herin Kurdistana Sûrî, kesekî weke min ku rexne dikir. Geleka ez zanim nerazî bûn ku hiştine ez derbas bibim, nava PYD bi xwe de jî guftûgo bû çima hûn vî kesê ha derbas dikin. Bas ev guhertina ku çêbûye ku kesê weke min jî karin herin, karin azad bigerin yanî ti zehmetî bi rastî ji min re çênebû. Min karî jî baş pêşwazîya te kirin. Pêşwaziya min giran wan giran rexne dikî lê dîsa jî Ev ji alîkî ev ji alîkî ve ji aliyê dî ve ev konferensê çêbûyî ev ev atmosfera çêbûyî tiştekî baş e bes vêce divê em gava di dû herin. Di baweriya min de heta niha PYD dibêjin em çer de bûn me nikarîbû xizmetê ji miletê xwe re bikin divê em dest pê bikin ne bes ser daxwazî xwe siyasî em liv bikin û em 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 kar bikin divê em ser kar bikin çawa xizmetê kesê me êrem bikin çawa me hêlin kesê me vegerin welatê xwe ava bikin divê em vî welatî ava bikin ne xirab bikin heta niha ev welat tê xirakirin divê em destê xwe bidine hevdû em bihêlin Kesê me bi xweşî werine Kurdistanê, bi xweşî li Kurdistanê bimênin û em jiyana we xweş bikin. Em nehêlin beradê xelkê wisa vale bimênin. Welatê me wisa zengîl e, divê em wê zengîbûnê bixine xizmeta miletê xwe de. Xelk yani dîsa ez bêjim ti fêde nîne mafê min î siyasî hebê û ez nikarim zaroyê xwe bişênime midresê. Çi fêda min jê heye midresa min zimanê kurdî ye bes zaroyê min li malê dimênin ez nikarim we bişênime dibistanê. Baş e. Ev rexneyên ku tu niha li vê derê li stûdyo li Rûdawê dikî te dikaribû li Rojava bikî? Min karîbû bikin. Ez bi hevalê PYD re rûniştim, Encûmena Niştîmanî re nûştim, Partiyê dî re ez rûniştim. Me ev rexne kir. Çûna min ne ji bo ev bû bi rastî ez çûbûme wê derê bi navê Berê Kurdistana Sûrî ji bo mesela ev ev şanda çêbû em meyzênin çawa em karin alîkar bin bi ware em heft endamê şandê re em rûniştin. Yanî sebeba çûna min ev bû bes ev tiştê ha rastî hişt ez ez terkîz bikim ser rewşa xelkê bes dîsa jî ez dubare dikim yanî ez yanî tiştekî dî geleka gote min baş e siya min tu mewqifê xwe te guhertiye. Na, min mewqifê xwe bi rastî neguhertiye û min li Kurdistana Sûrî jî got, PD di alîna de xwe guhertiye. Bûyerên Amûdê yê bûn, dubare bibin, Ez ê dîsa li kolana dijî wa derkevim. Tiştê li dijî eyla Şêx Henan dubare bibê, ez ê dîsa li kolana dijî wa derkevim. Bes zarok werine revandin, ez ê ev dibûn. Îro ev nabin. Ev ew hatine guhertin, ez jî mecbûr im li gora wê nakê helwesta xwe ez hemberî wa biguherim. Sibe dubare bibin ev tiştê he, Ez ê dîsa dubare bikim karê xwe û rexna xwe dijî wa rexna siyasî. Di nava vê şanda kurdî de wê ti roleke te hebe? Te xwest roleke te hebe? Na min nexwest roleke min hebe bi rastî ji ber şan çêb şamê re taxivê bi erebî ne danûstandin tu dizanî erebiya min gelkî xirab e. Ema Almanê te baş e berpirsên Alman li wê derê ne. Gotibane min jî Îngilîziya te? Gotibane min bikeve şandê de bi rastî min spasî wa kiribane ez nediketimê bes çawa karî roleke min hebe ez karim bi hevalê xwe re pişt Girt bin cuware ji aliyê şêwermend. Dizanî ev karê ha bi sala me kiriye. Gelek kesê Ewropî bi spor em nas dikin û me gote wa jî. Çi alîkarî lazim bê, çi PYD, çi Encûmena Niştîmanî, çi herdu ew kesê serbixwe têne hesêbê, yanî serbixwe ji herdu kutla. Me got çi pêwistî hebê em alîkar in bi we re. Em we dibînin nûnerê xwe, em dibînin 90% tevgera siyasî û temsîl dikin, em dibînin Ûn îro diçine Şamê heke istiqbala we hate kirin. Ew ew rîsk ew rîsk heye, ew rîzîko heye ku Şam pêşwaziya wan neke? Rîska gelkî mezin heye Şam istiqbala wan neke ji ber yek jî tiştek di behweriya min de rengê me kar kir şaş bû. Ev xwe usûl wisa ye. Ti şandekê dişiyênî ser xetê pehn leftên. Ew xetê pehn ti komîta çêdikê diçin danûstandina dikin. Bas me berevajî wê dest pê kir. Komîte çêbûne çin danûstandinê bi Şamê re dikin. Ev şand wê çê niha ser çi axivê? Ser perwerde. Komîta perwerde çêbûye. Ez hotêla ez lê li Qamişlo komîtek hatibû ji Şamê danûstandin dikirin. Mesela îdarê tê çê bêjê baş e muwezif wê li herêmê yê herêmê bin wê Şamê ên ne levhatinek çê dibê xetê Ferah Ferah lef dikê dûvret komîta bes komîte çêbûne ser îdarê. Mesela Mesela çîrî îdareyê perwerde mesela petrolê hatina herêmê wê çawa ê bela kirin wê çi çê Şamê wê çi li herêmê mênê komîte çêbûye vê nîqaş dike. Baş ev ev komîte çima heta niha neçûye Şamê kak Siyamed? Çima heta niha ne amade ye biçe Şamê? Ne nego ne amade ye. Ez bawer dikim heta niha Şam yek jê hê lev nerûniştine. Ez bawer dikim nû niha berî di roja lev rûniştin piştî hatine destnîşankirin. Ya di duwa yanî du sê weft çêdibin û ev mişkileke mezin e di behweriya em de. Ji aliyê dî ve Kekê Mezlûm Evdî peymanek emza kiriye bi şer'e re û ev komîtê çêbûne bin yanî gora wê peymanê kar dikin. Û ev ev xalêm anîna ziman têne guftûgokirin. Ev karê şandê bû bi xwe. Ez nizanim niha ev şand çê wê ser çi axivê. Ez çend cara gotiye ez şerh bim ez ê bêjim baş e me komîte çêkirine levhatinek heye ez ê ser çi bi were axivim. Hevalê me dibêjin na wê ser meselê kurdî guftûgokirin. Bas ev tê guftûgokirin. Mesela perwerde Zimanê kurdî resmî bê ne resmî bê komîte çêbûne. Wê îtîraf bi şehadê dibistanê kurdî ê kirin, zanko bi kurdî bêne kurdî ev çêbûne komîte. Ez dîsa jî ji ber ev deh kesê ha 90% ji ji tevgera siyasî kurdî temsîl dikin û kekê Mezlûm Evdî beşekî leşkerî temsîl dike. Ez hêvî dikim Şam bi ware biaxivê bes bi rastî metirsîke mezin heye ev nebê. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Mîvanê min bûyî bi kurtî careke din bêguman tu vegerî Rojava ne? Ez ê vegerim, nêta min heye ez vegerim. Veger Rojava. Belê. Zor zor spas, kêfxweş bûm. Siyamend Haco, Serokê Eniya Kurdistana Sûrî li stûdyo mîvanê min bûyî. Mala te ava. Mala we jî ava temaşevanên hêja. Heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.